Navê min Naîb Bîbo ye, ez xelkê gundê Xwestûjêrî me. Teqrîben ev e nêzîkî 10 sala kirîn û firotina heywana dikim û taybetî jî ku em bêjin menteqa me dibêne çêla em dikin. Wîca berêngî me şolê bo çêla dikir, çêla ku dibêjin here me bi xwe bîn, kurdewarî bîn. Bora pitirê xelkê me yê berê xwe de ev Bila bêjin ev çêlê koç û simîtol û bûra ew ku dibên qurm û çunku ew wan berhemê we pitir e, şîrê we pitir e, îhtîmala çêla hey heta 20 kîlo, 25 kîlo we dewriyê tê de. Ya dîş gûlkê we pitir çêd bîtin evê dimeyê xumalî. Nirxê ton biçek we ye bilind in. Çêl teqrîben çêd heta 4 milyona 5 milyona xul 5 milyona det. Bes pa foydê wê çêlê yê boş e çunku gûlê tu boş in. Se'rê tu boş diye. Mesela gûlê Tirkî bê anî qurmê bîtin heta Nêzîk ku 2 milyona çê teqrîben xul 2 milyona 2 milyona pê heldat yê solê. Wekî yê me yê xumalî niye. Hindî yê me yê xumalî ye. Solê xirê tu gûlkeke û gûlkê jî dide 500 hezar û 600 hezar û ela ela yanî 700 hezar in. Ez ez her Mikaîl Sara hebe sê sala me dest bi vî projeyê kirî. Sala destpêkê çêlê koyedî bûn û bes sal da boz bû çi fayde wesal se nebû. Ji me jî beriya da bikene simî tolo burê têkî û eve sala sala duyê temam bû fayde yê baş se bû sê qatî wan çêlê berî hingî me xwe dan kirî. Başiya va çêlê simî tal ew e ku rojane nêzîkî 15 kîlo 20 kîlo yê tayên pêl tê jî se wî parayê minî tê tu bide çêl. Çêl golkê wê golkê wê yê salê tu şê teqrîben eke lew çê bû tu şê de milyonek û 400 milyonek û 500 heqê xwe derdixît lew jî derdixît bes çêlê dikoyedî çêlê dikoyedî sal bi sal dê xwe dan key golkê 500 hezar nagetin. Şiyê we jî sê kîloyê pel tê navîtin bila 4 kîlo min yani heqê xwe nade exîtin. Navê min Salih Cibrail Abdullah. Ev bû mawê çendî salana em karê ajaldariyê dikin. Conega, çêl, golik, şolê me ev ye. Û berî nûke şolê me ser heywanê kurdewarî bî yê di nav xwe Bes vêga vê mişterî çêtir Kiriya berê xwe ya derçê li Tirkiyê borene, simîtalin, qurmene, feqîrin, şîrê wayê baş e, yê law e, golkê dua law in. Bu me ji Tirkiya tên. Elhamdülillah müşteriyê me yê hey. Şolê me yê baş e elhamdülillah. Nisbet ev têlê Tirkî çêtir rexbeta ser şîrê wan gelek şîrê tê hey. Mastê wan gelekî law e. Golkê dua salê de bine 300 400 kîlo Pitir berê xwe daye vekî lê Tirkî ku bû kiryarê bû moxla xwe filan kirinê. Nisbet new'iyeta çêla yêt Kurdî û yêt yêt evêt bime ji xaric tên. Hindî yêt nav xwîne şî gelek tênîne û zû hişt bin jî û bo dûdinê jî ihtimala heye kê bê yê xwe hebîtin wan nakin heme heme bidûşin. Evêt dî ne evêt bime tên ne hema Heç kesê duşî dirust e. Jinik bî, zalam bî, simî tal û bûre gelek ferq diniş ev çêlê di nav xwe yê vêga vê rexbet yo ser bo heye.